Şikir Xwedê re. Navê Xudan mezin ve bilind ve gelê xwişk-biran û ça îro weva eyane kê şemiya derbasbûyî bihîstiye. Ez bar dikim geleka namê xwe da dinîsîn kul û derdê xwe, xemê xwe, gelek bona nexweşiyê xwe, nexweşê mala xwe dinîsîn wekî dua bikin. Em tevî wana bûne yek, em jî nava xemê de hatine em ê hîvî Xudan bikin, Xudan wekî rema xwe bike. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Ez serhatêkî ji kitêba pîroz dixwazim têkime bîra we û min xaxa jî serhatêkî ji ez ê bêjim wekî min xaxa dîtiye û qewimiye Xwedê ça barana xwe barandiye û doxdirtî ça bûye ça pê rey pîroz hatine tijîkirinê û hatine nixumandinê. Navê Xudan mezin ve bilind ve. Ez dixwazim têkime bîra we xwişk biranoş paymana kem kitêba padşetiya çara serê pênca û ra nivîsare bona nêmayê Asûrî wekî ewî merî ber Xwedê merivekî qenc bû û wisa bû wekî ew meriya nexweş ket. Ewî Xwedanê Îsraêlê, Xwedê Îsraêlê nas nedikir. Lê ev xaxa nav xwe de merivekî qenc bû çimkî kitêba pîroz sa dibêje. Ez dixwazim serhatiya wî ya çend ciya bixwînim wekî çi qewimî û wekî yê ku naga xebera Xwedê dibe bihariya wî zêde be. Wekî meriv ça nêzîkê Xwedê be bibariyê wekî ji Xwedê bistîne. Îro ew nexweşî wekî hene, kuldert hene, guman tinenda bûye, ewa tenê Xwedê dikare bide, Xwedê dikare doxdirtiyê bike. Navê Xwedê mezin ve bilind be. Aha nivîsar e. Nêmanê sereskerê padişê Sûriyeyê bona xweyê xwe yekî mezin û xweyqedir bû. Çimkî Xwedan pê destê wî Sûriyeyê serxistibû. Ew meriva mêrxasekî mezin bû lê kotî bû. Carekê komê Sûriyeyê çûbûne erdê Îsraêlê talan, qîzeke biçûk hêsîr anîbûn û ew ê xulamtiya jina Nêman dikir. Dibêje xebera Xwedê ev meriv merivekî xwe qedir bû, mêrxasekî mezin bû lê kotî bû, nexweş bû. Û dibêje cemata Îsraêlê çax Sûriyeyê çûbû cemata Îsraêlê talan kir û ra keçikeke biçûk hanîbû. Ew keçika biçûk xulamtiya jina Nêman re dikir. Evê keçika biçûk nava wê de dilê wê de Xwedê hebû. Ew ê Xwedê Îsraêlê bar dikir. Zanbû Xwedê zor e. Û evê qîska biçûk didît wekî Nêman ça nexweş e lê merivekî qenc e. Merivekî xêrxas e. Û evê zarokê eva qîska biçûk gote jina Nêman got wekî xweyên biçe Îsraêlê wira heye pêxember. Wê Xwedê rema xwe bikira û wê paqij biya. Em bar dikin meriv wekî nexweş dikeve û zanin wekî çi bixwazin çi mecala wî hebe îş qewata wî derve ji wê bêje tenê ez bidim ez xilas bim. Lê Xwedanê me yî wekî em dihebînin wî re tişte ne lazim e. Lazim e tenê merî bar bike gotina wî. Û bi bariyê bê ber wî wekî ji Xwedê bistîne. Û evî merî çû gote padişê. Padişê jî got zaf baş wek san ez ê pêşkêş hazir kim, namekî binivîsim, bişînim padişê Îsraêlê re wekî çi be? Ev meriva ez dişînme cem te, cem te pêxember heye, bira dest xwe dane ser yan dua bike, bira ev merivê min qenc be. Û dest pê kir karê xwe kir, pêşkêş hazir kir û ev meriya şande cem padişê. Gava ev nema dane padişê Îsraêlê, ez dixwazim wî demê bixwînim xwişk birano. Wekî padişê Îsraêlê bîr kiribû wekî Xweda Xwedê Îsraêlê ye. Nava Îsraêlê de pêxember heye. A dibêje gava padişê Îsraêlê ew nema xwend Kincê xwe qelaşt û got, Stoxula çima ez Xwedê me ku dikarim rehê reha bidim. Riha bistînim wekî ew şandiye cem min ku ez wî jî kotîbûnê qenc kim. Rast bizanbin ku eva mehna li min digere ku tevî min şer ke. Ev meriv padşetî Îsraêlê dikir lê bar nedikir wekî pêxember nava Îsraêlê de heye. Dikare merivê kotîbûnê dest xwe dane û paqij be yan xeberekê bişîne. Çimkî Îsraêl cimeta Xwedê bû. Û evî çaxê ew nema xwend dêje kincê xwe qelaşt. Gelek car meriv kincê xwe diqelişîne. Lê Xwedê naxwaze wekî meriv kincê xwe biqelişîne. Ne jî dixwaze dilê xwe biqelişîne. Xwedê dixwaze meriv be şikir navê wê re. Û evî meriv tevek bû. Û gava Êlyas pêxemberê Xwedê pê hesiya, got çi çer tevek divê. Bira ew meriv bê û bira bizanbin nava Îsraêlê de pêxember heye, Xwedê heye, şikir navê wê re. Îro ewa gibarî lazim e min û te re. Wekî em bar bikin nava me de Xwedê heye, şikir navê wê re. Û çi bû? Û Êlyas ev meriya çû gava cem Êlyas. Êlyas qet denekete pêşê, got here çemê Urdunê de xwe heft cara bişo tê qenc bî. Evî merî madê xwe kir, evî merî nexwest bibîsta hêrs ket, got çira welatê me de tune ne çem navê çema de wek ew bû. Hêrs ketî paş de xwest here. Xulamî got, Xwedanê min, tiştekî çetin negote te. Wek tiştekî giran bigota, çetin bigota, tu qeme te nikaribûya. Got, Here heft cara tê keve çemê Urdunê tê qenc bî. Vira avî ne qenc dike. Vira çûyînî ne qenc dike. Vira gotina xebera Xwedê qenc dike. Barî qenc dike. Û ev meriya gura xulamê xwe kir, rabû çû. Cara pêşê ketê derket, nêr dîsa wê nexweşî ye. Du da heta şeş cara jî ketê derket, dîsa nêriye we. Lê dibêje gava cara hefta peya bû, derket îrê kotîbûnê qenc bûye. Qalbî wî bû mîna xortekî. Evî dît qenc bûn. Naga vegeriyaye zavraziyê bixwaze. Naga vegeriyaye cem pêxember wekî pêşkêşê bide. Pêxember rind zanibû ew dayîna Xwedê ye. Ew ne ya wî ye. Çi Îsa got, we bêheq stendiye, bêheq jî bidin. Ev meriya gava rem û kerema Xwedê dît. Lê heta rem keremê Em dibînin tişt hebû gotin dilê wî bû hêrs ket. Li yê kêlekê gotin tiştekî çetin ter negot. Werî bike. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve xweş birano. Evî merîvî yê bê ber Xwedê wê eşq û şehere. Ev merve hate Îsraêlê, hate cem mervê Xwedê, gotina mervê Xwedê kir. Û eşq û şa doxdirtî stend û çû mala xwe. Bira navê wî mezin ve bilind e. Tê bîra min ez evê şehadetiyê dixwazim bidim. Em carekî gele zû dawa bû. Em hilay Ermenistanê dijîtin. Em çûne civatê gundekî. Nêzîkiya 25 30 merî hebû wê civatê. Cimata gund hev nas kir lê me hev nas nedikir kê ye wira çi ye. Wisa bû me dawa kir. Çaxê dawa kir rêyê pîroz peyê wî cî bû. Qewateke sa mezin peye bû. Û wira birak hebû. Zivirî ser wê zarê ew zara piştê bû. Tê bêjî qes benda yekê ew zar hildabû hanîbû orta biratiyê dabû seknandinê. Ew zar deh salî bû. Me ew zara nas nedikir. Ne jî ew biratiya tev me bû nas dikir. Û bira got Xwedê me va eyan kiriye wekî îro vira kê ker û lal e gerî xeber de. Lê gi ketibûn bin hizûrtiya Xwedan, rehê Xwedan, çimkî qewta Xwedan gele peya bûbû. Û ew zara ha sor bû wî birayî nihêrî. Ew bira zivirî ser gotê de. Ez bi navê Îsa Mesîh te re dibêjim. Bêje şikir Îsa re. Ev zaraha çav wî birayî ket teve bû lerizî. Serê xwe hejand got na nikarim bê da fehmkirinê. Got ez pê navê Îsa te re dibêjim. Bê şikir Îsa re. û ev zar dîsa sa sor bû teva bû hêsir çavê wî bariyan û tenê bi dengê bilind a kir şikir zimanê ermenî got ez pê navê Îsa ter dibêjim bêje şikir Îsa ra û evê zarê cara duda dîsa lerizî çatê bêj tiştek lê digirt. Çatê bêjî bariya wî têrê nedikir. Zara deh salî qe xeber nedabû. Û dîsa dest çavê xwe dada bi dengê bilind got Parkî Sûsîn şekir Îsa ra navê wî mezin ve bilind ve. Û dîsa qewat kete ser cemaetê, cemaeta wira dest pê kir dua kir û rehê pîroz peya bû wira heta heft meriya pê rehê pîroz hatine nixumandinê. Vira çi kir şixul? Şixul bariyê kir. Bar kirin gotina Xudan. Evî merivî jî bar kir gotina Xudan. Hate hizûrtiya Xudan, hate Îsraêlê. Padişê nizanbû wekê welatê wî de. Ew dewleta wekî padişetiyê dike, pêxember heye. Lê ew ê zara biçûk zanibû. Ewa zara biçûk bi bariyê got bire here wê bislîne û bi bariyê ji ew meriya stendî paş dihat. Naka gudarê hêja, xwişk birayê min. Em hemû jî dibên. Gelek me dîtine keremetê Xudan, rema Xudan. Û çi ev zara dehe salî wekî min gilî kir ram ji Xwedê stend. Îro tu jî bar bike. Nava em ê dua bikin. Nava wê duayê de tu ji Xudan bixwaze. Bi bariyê û ez bar dikim. Kê ku bariyê bixwaze wê bistîne. Bira navê Xudan mezin ve bilind be. Bira ev duayê me mîna hatina nêmanê Asûrî be. Bê ber Xudan, mala Xudan, cem pêxemberê Xudan, bi bariyê wekî bislîne û eşq û şa vegere. Esa û min te re ji lazim e. Yê xayê kul û derd e, yê xayê nexweşiyê ye. Ger îro em bar bikin, me xem girtiye bona wê yekê. Em hemû jî xayê xeman e. Gerî em bi bariyê ji Xudan bistînin. Şikir navê wê re.